Bernameya Asoyên Wêje ev dem û hemû demên we xweş be temaşevanê Rojava TV em îro disa bi xelekeke nû li pêşberî we ne. Berê temaşevanê me em îro li mala helbestvanekî ku nêzî 35 sal xizmeta wêjeya Kurdî û nivîsên Kurdî kiriye. Ne tenê helbestvan, çîroknivîs e û nivîskar û romannivîs e. Gelek xizmetên xwe ji bo wêje û çanda gelê Kurd kiriye. Xizmetekî pir baş pêşkêşî wêjeya Kurdî kiriye. Ji bo ku em kurtejiyana wî nas bikin, xebatê wî nas bikin, me îro berê xwe da li gel helbestvan Yûnis Hemê ku em jiyana wî nas bikin, kar û xebatê wî û berhemê wî heta niha bi çi awayî pêşkêşî civaka gelê Kurd û Kurdistanê kiriye. Berî her tiştî mamoste tu bi xêr hatî bernama me. Xêra Xwedê li te be, ser çava. Gelekî spas ku te derfet îro da me, em bûne mêvanê te. Ser çava. Ez jî bi dilekî xweş û gulgeşbîn ez pêşwaziya we dikim û ya ehla û sehla. Ser çava. Em îro mêvanê mala te ne û tu jî mêvanê xeleka me yî. Gelekî spas mamoste. Baş e mamoste ez dixwazim ji bo demeke pir dirêj e xebatekî pir pîroz te ji bo wêjeya kurdî daye meşandine. Ji bo temaşevanê me bêtir em behsa kurtejiyana te bikin, bi çi rê û rêbazan te dest pê kiriye. Gelo mamoste Yûnûs Hemê kengî dest bi nivîsa helbestê kiriye û bi xwe ji ku dekê ji dayik bûye? Ji dayikbûna me ez li gundê Soxanê navçeya Amûdê ez li wir ji dayik bûme. Li gor nasnama me sala 1947. Lê ji ber ku te dî bavê min temenê min salek bû bavê min mir. Apê min dor li nifûsê navê min tomar kir bi kurê xwe re. Dibe ku ez ji wiro hinkî biçûktir bim. Te dî zemanê berê gelekî wiro nedipirsîn van meselan. Piştre em hatine gundê Talikê ez û ca xwe tenê bûm yanî tê bîra min Xaniyê me, metbex û hemam û oda pêşwaziya mêvana û tev dikiş oda bû. Ez û ca xwe tenê bûm. Li wê derê şeş sala me dibistana a seretayê li gundê Talikê ku dikeve bakurê bajarê Hesekê dor 20 kîlometran. Me temam kir û ji ber mercê aborî min nikarîbû ez bêm Hesekê bixwînim. Ez û ca xwe tenê bûn û kes tune bû ku me wek bêjê mesrûfa me dabîn bike. Min dest ji dibistanê qeriya. Tevî ku ez tim û tim ez di mesela sereke de bûm di di karê xwe de, di xwendina xwe de ez pir zîrek bûm. Zilamek hebû jêr digot Mecîdê Xezê gaz digerand li gundan tim dihat û ro nasî hevnasî di nav me re çêbûbû. Hat ji min got tu çima ji dibistanê derketî? Min got wela bira çîrok mesela ev e, mesela mercê aborî ez nikarim. Ez û ca xwe tenê nima wê kê mesrûfa me bide wê kê wa bike. Ê got de baş e ka ji xwe re xwe bielimî kurdî. Ev di salê çenda de bû? Ev di salê çenda de bû ke ku 65 bû ez ên belkî. 65. Ji ber ku ez di 58 de di sefa yekê de bûm, di refa yekê de bûm. Di wê salê yekitî navbera Sûrî û Misir de çêbû. Ji xwe anha ez pirtûkekê amade dikim bi navê Xelekek ji Dîrokê. Ez ê wan bûyerê di zemanê Yekitiya Sûrî û Misir û tev da de ez ê tê de binivîsim. Tiştên ê ku bên bîra min û ê ku ez tê bigihêm. Rabû tîpê ev ê latînî û di bin de bi erebî ji min re nivîsan li ser pelekî da min û ji wêna ez hînî xwendin û nivîsandina a kurdî bûm. Lê çi bû? Ji ber ku ez malxwê malê bûm û ez Piştî ku min jin anî ca min jî zû ez zewicandim te dî ez yekî bi tenê bûm. A. Ev adete ku lo di nav me kurda de hebû no yekî yekî bi tenê bi zû wî zewicîn ji bo zarokî çêbû mal pir bû. Êk zarok çêbûn û kuflet ket hustê min îja barê min hîn girantir bû. A. Bi Xwedê min dinivîsand carna wilo me sebra wek yekî ku sebra xwe pê bînim. Piştre ez tev li karê hizbî bûm, di 67 de tev li karê hizbî bûm. Di 92 de partiya me belavokek derxist taybetî bîranîna serjimara awarte bû ku di 62 de li vê cezîrê bû. Qewimî û mesela behsên nijadperest û kurdkirin biyanî û ecnebî û keza. Îja her sal Kurda beyan derdixist, daxuyan derdixistin û di nav hevdû de diweşandin. Sultê dey nedikir. Zanîbû û di giyanê ew belavok lê bes çavê xwe jê digirt. Ema vê salê me bi şêweyekî nû me bela kir, me li dîwaran xist, me bir me dibistana me hetanî dan karmendê ê dewletê eva sulte jê aciz bû rabû em girtin em wek em dîtin wek çalakvan dor 20 kesa em girtin em birin Adra. Piştî gelek êş û azarî me li vê dirê dîtin 56 roja em di tekana diman. Munferîdata de. 16 roja ez di tuwaletê de heciz kirim. Ha, yani bi rastî muamela wan bi me re pir pîs bû. Zehmetiyekî pir mezin hebû. Zehmetiyekî pir mezin hebû. Paşê em veguhestin hepsa Edra li Şamê. Ê li wê dirê valahî hebû û tim ji xwe min wilo wek henek me bi hevala me min digot wele ê min bin taybetî min Şehrelesel li got çawa min got ana li vir va derfet çêbûyî ez ji xwe re binivîsînim ez bixwînim ji xwe ev mecmûa Yaqût el-Hemewî a Qelqeşendî a Gelek kitêbê tarîxê di hepsê hebûn didan me yanî gava me bixwesta dan me min giş li wir xwendin û helbesta ewil min di hepsê dinivîsand. Helbesta ewil te hepsê de nivîsandiye? Ji ber ku ew wek min ji te re got yanî ew behreya helbestê bi min re hebû. Bes min ji helbestê hez nedikir ez rastî ji te re bêjim. Îja min li ser dîwêr li pişt xwe rasta textê xwe min li ser dîwêr ew helbesta ku min nivîsand a nizanim ez ê bêjim. Qawîşa şeşa a em li ser dîwêr nivîsand dur xist dîwanê. A got qawîşa şeşa jimar 12 pencere hestin bê reng û perde zindanek nexweş cê kul û xeman. Em lê civandin hêviya me nema ji sê partiya tev xortê rêzan 14 kes in em ji gelê Kurdistan. Ev ewel helbest a pêşî min nivîsand dorê me kir dîwanek. Ew dîwan me û Welîd Hacî Husên hevalekî me hebû ew wî jî kurteçîrok bi erebî dinivîsand. Me 500 wereqe da yekî şurtî ji me re derxist ji derve gava ki serdana me hat me dayê wî jî da. Yanî dîwana te yekê dema te çap kir tu di zindanê de bû? Ez zindanê de bûm. Pişt re bi dor 15 belkî 20 sala jî min nuh çap kir. Û jê pê vê min nivîsand bes bi hindik yanî min gelekî ji xwe re nekir kar. Ji ber ku karên min î di hebûn ez li malxwê malê min û ez yanî di li gund saziyek me yê xêrxwazî heyî taybetî pismama û alê gund tenê yî. Gava ku nexweşek hebe meselen yek dûr ji van dera bimire em alîkariyê jê re diqedimînin. Û ez hizbî min jî hetanî ana ê ew jî karek bareke ser piyê min û bi Xwedê heta ana me dar dananî ez dinivîsînim jî û ez hizbayetiyê jî dikim te dî ayeta Quranê heyî qalu ya Mûsa ma haza bi esa bi yemînike qale esayî etewekeu eleyha we ehişu biha ela xenemî we liye fîha mearîbu uxra ê min jî mehamê min bi rastî pir in. A û elhamdulillah ez bêjim belkî di gişa de ez. Karekî pir pîroz e. Baş e mamoste tu eger mirov bêje çend sala dirêjaya zindanê de te ma? Du sala. Du sala ser hev û te di wan du sala de te helbest dinivîsandin? Me helbest nivîsand û me pirtûk jî xwendin. Baş e mamoste yên eskerên wê deka yên rêveberiya wê zindanê nedigotin ev çi tu dinivîsînî yan bi şêweyekî te bi dizî dinivîsand? Na di pêşî de Qedexe bû, memnû bû. Heta kaxet, qelem giş. Bes vê dawê na destûr dan me, mektebe di hundirê hepsê de bû. Ew hepsa Edra wek bê di nav min û te de hepsa Edra jêr dibêjin Xemsincûm. Taybetê hepsê Sûrî ye. Ha ji ber ku ew a di van rêxistinê navdewletî de tomarkirî ye. Her sal lijna a hiqûqil însanê a sicûn il alemîye heye dihatin serdana wêna bes ji wan re digotin siyasî li cem me tune ne. A ji ber wilo nedihiştin ku bê ew baskê ku em tê di cenahê me dibirin van baskê digerandin îca ew çilo bû hinek hebûn meselen li Tedmur bûn hinek hebûn li Sêdnaya bûn li wir mehkûmiya wan xelas dibû Ew tanîn edra ji bo hebkî wilo vegerê siheta wan, wecihê wan tev di. Yanî hinek li cem me hebûn berî 15 sala hatibûn girtin hîn şûna lêdanê li. Li nigê wan, destê wan, wecihê wan hebûn. Gelekî dihatin ezibandin. Bes ê me çi bû? Ê me Kurda yanî ela esas, ser esasê ino me tiştek nekiriye. Tenê me daxuyanek bela kirî û em wek nişeta em ji me digot ê we ferket uzinê. Em bes guhê we divekîn û bine va em hene hûn zêde gavê xwe bavêjin em ê we bigirin. Baş e mamoste ez ji bo temaşevanê me ez dixwazim tu helbestekê ji bo me pêşkêş bikî tu kîjan helbestê bixwînî? Ê wela ez ji bona serjimara awarte hatim girtin. Ê helbestek me helbestê me hene yanî sê dîwanê me hene helbestê yek jê min hîn çap nekirî û di do min çap kirine. Îja ji ber ke ez ji bo wê hatim girtin û êş û azarî min ji bo wê dî ewa ja min ji ber ez karim bêjim yanî. 1962 bê rewaye serjimar, 500,000 belengaz xizan dibin dîl û jar, qada bav û kalê wan jê mane bê pişk û par, mûşek li kurdan peqî ji hev dibin tar û mar, pekiyan hawêrî Şamê ponijîn mane bê kar, li kolanê bajara dimînin bê cî û war, xaka paqij û pîroz dorpêç dibe çarkenar, Bûye lûsê çeqelan meydan ji bo gurê har. Aborî talan diçe ji rejîmên gunehkar. Gelo wê tim wisa be em jî bikin zarizar? Bê du dilî divê em bi hev re rahêlin bar. Bi lez destan bidin hev dereng e zû tê êvar. Baş e. Baş e mamoste gelekî spas. Ez dixwazim vê ev yekê bêjim mamoste. Tu pêvajoya ku tu ji gund derbasî bajêr bû te berê xwe da Hesekê? Belê. Ev çend salê te tu xwe li Hesekê jiyan dikirin? Wala ez zû di ji sala hefteyê de ez hatim Hesekê. Paşê. Çima Hesekê mamoste? Yanî wisa karê te lê hebûn, bêtir derfetê kar lê hebûn? Bi Xwedê yanî erdê me, gundê me li binya Xêbûrê, li hinda çayê Homanê ye. Ji ber wir min kitêbek ser wê mentiqê çêkiriye. Me 18 gundê Kurda li wir in, min giş belge kirine ango wesiqandine. Bi ji kînga di ava bûn û ji xwe cotê ewil gilê meşiya ê Kurda bû ew mentîqe. Ya ew mentîqe tu karî bêjî ji bûyîbûyî. Çayê Howan Çayê Homanê ya Homanê ana bi navê Qizwana lê kirine. Eywa anha bûye bi navê Qizwana. Nizam gelek nav lê bûne yanî bil esas navîna ji kevn de Torzêta bû. Ya ku Tirhema wî wilo ew bi nav kiriye. Torzêta Homan wergerandina Torzêtayê, nefsa tercemê. Ereb vê dawê hatin navî kirin El Cebel El Mubarek. Piştî ku komên ereba koçên wan, tevî ereb ruhel bûn yanî koçer bûn. Navî kirin El Cebel El Mubarek. Şêx Ebdulezîzê Gêlanî sala 1280 85 lê jiyan yanî li wir miriye ew veşartine navî kirin Ebdulezîz. Wek rûmetekê dan şêx. Vê dayê berî 200 salî yekî Çeçanî hat mizgeftek li ser tirba wî ava kir. Bû wek zagoratekê, wek ziyaretekê, xelk her sal ji her deverê dihatinê li wê derê. Bi rastî ew mizgeftek ku lo gelekî duzankirî û xweşik bû. Û giş kevirê şehkirî. Ew kevir giş bi deva ji ji jor anîne û li wir lê kirine zemanê Osmaniyan de bû teban. Ê DAIŞ hatin xera kir. Mizgeft xera kirin. E di vir de me re yanî min gelek cara gotî jî ev ev partiyê ku navê îslamî li xwe dikin wek DAIŞ, wek Ixwana, wek nefsa Be'siya bûn. A beden fikrê wan nefsa fikrê Be's bû. Îja îslam pê dixistin ji bona ku xelkê şaş Wilo bû mesela. Îja li gundê me ereb jêr bin eşrawî ye. He ji deh sala salekê mûsimê me tê. Ê me nikarîbû ez hatim bajêr. Vê dayê min bîrek lê kola û ez dîs vegeriyam û min bexçak çêkir û min şe'rek avêt ser bexçê xwe min ji bîra kiriye ez nikarim gişî bêjim. Bêjim gişî yanî belkî tu bigirî hingî êş û azarî min ji bo wê bexçê xwe dît. Erê wala. Baş e mamoste ez her mijara çiyayê Kizwanê te vekir behsa wê yekê ji bo temaşevan bêtir têkevine weke sûdekê jê bigirim. Girêdana wê bi Dewrêşê Evdî le çawa ye dibêjin ku di demekê dîrokî de ew Derwêşê Evdî bi xwe ji vê çiyayê ye meşiyaye xebat kiriye. Tiştekî werê di dîrokê de heyî te behsê kiriye. Derwêşê Evdî ji Êzîdiyê Şerqî bû. Min lav bûn teban. Derwêşê Ebdî sala 1784 a li Wêranşarê hatiye kuştin. Eva di erşîfê Ermeniya de hatiye dîtin me dîtî yanî. Ê ji kewke, va kewke li vir e, ez te dî em dibêjin kewke, di fikra hinka de ji kewkeb hatî, kewkeba erebî, ew newlê, ew koy bi kurdî çiya navî koy e. A. Gava ke te got koyik, te got cûbeyl. Yanî wek merivê çiyayê biçûk. A. Ev kewke ê ji kewke heta bi Yemxat, heta bi Helebê eva di bin desthilata hoza a Mila de bû, di mala Paşê. Te dî Paşa gelek hatin bi dû hevdû di pêşiya wan min ser nivîsandî. Keleş Evdî bû. Keleş Evdî bi xwe serleşkerê ê ê Îsavakê bû. Çete bûn yanî, rêbir bûn. A. Ji ber ku karekî qenc kir, Tirka ev rutba û a paşetiyê pê ve kirin û jê û pê ve ev aîle bûn bûn paşe. Ema axê ê mila ê dîrokî ê tarîxî ê mala Xidir Axa ne. Xidir Axa. Belê a. Îca Derwêşê Evdî lehengek bû camêr. Betlek bû. Nakokî di orta hozek ereba hebû ji wan re bên cês. Cês e. Nakokî di navbera wan û cêsa de bû ser çêra pez. Ha. Hineka hat ilmê paşê kir, ilmê Temir Paşa kir. Ew di wexta Temir Paşa yê milî de bû. Gotin wela cês hatine mêrgê me diçêrîn û zam çawa ne. Ê gotî kê wan here wan bi edeb bike. Derwêş Deksê Xusîn gotî ez. Ê gotî de baş e swara bi xwe re bib û her. Ê derwêş hin dibê heft swar birine. Hûn jî dibê na 11 swar in. Bi xwe re birine çûnik dîtin ku hezar swar in. Ê ê cêsa. Ê nema li xwe datîni ku vegere jî, venegeriya şer kirine. Îja ev jî zêdî rîwayetekê tê gotin ha. Yanî hinek dibêjin ew bi xwe bi xayintî hatî kuştin, mila bi xwe ew kuştine. Çima? Ji ber ku te dî mesela Edûlê, Edûlê qîza Temir Paşayî. A Temir Paşa bisilman û zanî mesela bisilmantiyê û dîn û ol li cem Kurda gelkî bi rûmet bû. Ha. Û hin jî dibêna di şer de nigê hespîna di bajarê Mişka de çûyî xwarê. Bajarê Mişka dibe ku we nedîtibin. Berê li çolê bajarê Mişka hebûn, îca ne miş bûn ew me digot cerbû mezin bûn. Belkî du sê, sê sê hezar wek bajarekî wilo giş giş qul bûn, îca bin erdê ne vedabûn sist bûbû. Nigê hespî tê dixwe ew jî giran bû, betil bû û hesp tê çûyî xwarê, nigê hespî şikestî, hespî ketî, mûm ketî erdê, êma ket erdê wê ji nivirê çi bike, rim li ser serî kom binê, hatî kuştin. Ha. Baş e mamoste ji xwe di derbarê van mijarê hanê de gelek tiştên girîng hene wisa şaş hatine parvekirine jî. Yanî derfetê me heba me hîn gelek behsa çîrokan jî bikira. Ez dixwazim vê yekê bêjim mamoste. Berhema te yekem di sala çi de derkete pêş û kî bi te re bû alîkar ji bo çapkirina wê berhemê? Wela a ewil wek min ji te re got qawîşa şişa di hepsê de bû. Sala not û sisiya min nivîsand, dest nivîs bû. Lê min dîrokayê li ser danî vê dawê piştî ku ji hepsê derketim ez hatim malê û va li malê pêşiya min zirfekê de yê cem pîreka min bû. Ev pirtûk bi xwe ye mamoste? Ev belkî min dîrokayê ser danî bî jî ha. Ev pirtûka yekem nivîsandiye. A ev a ewil zîwa şi'r e. Hin ê zarokan ê biçûkan û hin jî anî wilo. Te danî Hesekê 2004. 2004 ê ev wê çaxê min çap kirî. Ema ew di not û siya de 1900 not û siya de min dest nivîstiyan. Ez dixwazim tiştekî ji bo temaşevan jî zanibin mamoste dema Li Şamê min jî çap kir. Eva min şand Şamê hevalekî min hebû li wir Şamê çap kir. Mamoste Yûnis Hemê dema ku dinivîsine piraniya helbestê xwe yanî ser pirtûkê xwe dinivîsîne bavê serbest. Tu bi wê dixwazî bidî naskirin? Çima tu vî navî dixwazî yanî ne bi navê xwe yê resen? Xwedê hinek hevalên min hene heta ana ku tu nebê bavê serbest min nas nakin. Nas nakin. Û ez ji vî navî yanî di nav min û te de ez jê ne hez nakim. Ê bes ez wilo hatim naskirin û te dî em jî ji Filistîniya elimîn Ebû filan û Ebû filan û Ebû filan. Bû wek yanî wek teqlîdekî wek a me danî bavê serbest. Ana ez datînim Yûnis Hemê. A. Baş e mamoste ev te got te li Şamê çap kir kes bi te re bû alîkar di çapkirina wê de di albûma dîwan de? Welleh a hevalekî me li wir bû muhendis bû navê muhendis Salih bû. Çû ber dilovaniya Xwedê ew wîna min jê re CD şand û ew wî ji min re çap kir û şehnê şand. Û bela kir. Û a bela kir. A a a pêşî ev bû. Û berhema di de kîjanî bû mamoste? Ez dixwazim bo berhem yek yek em derxînin ji bo ku Temaşevanên me jî zanin. Ji xwe çîrok in, pirtûk, roman in, lêkolîn in, ferheng jî te nivîsandine. Ev ferhengokek jî heye. A di dua gerek ev be. Eh, ev di du ye. Çend çîrok. Ev îcar te bi şêweyekî çîrok daniye. Ev çîrok, ev helbesta ke ana mişter got di vê de ye. Ya. Yanî çîrokeke min nivîsandî yekî biyanî ye, ecnebî hatiye û hevalekî wî na ne ecnebî ye û çûyî Şamê û hatiye girtin, yanî min kirî çîrokek. Û ev helbesta me taybetî wê nivîsandiye. Te ev piştî wê bi çend sala çap kir? 2008 de daniye? Ê wa min tarîx wilo da, min sed daniye. Baş e te ew li kur çap kir mamoste? Eva ya ev jî li Şamê. Ev jî li Şamê te çap. Ev jî Şamê min nebe qabê wan çewr û qalindî fermî ne. Ew a çendayî a siyayî ne. Ev a di da destê min de. A sisiya a siya kîjan bû ya Rebî. Mesela ev çend a pêncayî ev a çarayî. Belkî helbest be. Ev asî. Ev hola biçûkan. Hola biçûkan te wek helbest nivîsandiye. Hola wek helbest min nivîsandiye hin jê ê biçûkan e û hin jî ê mezinan e. Yanî mesela ya biçûka ez ê ji te re yekê dixwaz jî bêjim hey rovî rovî rindik her du guhê wî miçik li pişt reza zîvirî çavma li dara tirî Û eva hin ê biçûkan û hin ê mezinan û hey min ser Kurdistanê nivîsandî min ser Di vir de. A di wir de a. Baş e mamoste piştî te dest bi nivîsa helbestê kir meyla te ji bo çîroka hebû te çîroka hez dikir heta te xwest ku berê pêwnîsa xwe bidî çîrokê? Walla xelkê em rexne kirin. Yanî heta li ser alavê ragihandinê li ser televîzyona min dît gotin ya ew ma hûn giş bûne helbestvan û ya nav min û te de yanî helbestê ê Ev ê nuh gelek ji wan ne yanî ne ne ew helbestê wilo hêja ne. Carna em wek berhevdanê di orta helbestê xwe û ê Cizîrî û ê Xanî û ê Tîrêj û ê Cegerxwîn dikin em ê wela em ji ber ê xwe fedî dikin. A. Ê min dît nû helbestvan pir bûne û bêtir em îro hewceyî çîrokê ne, hewceyî romanê ne û hewceyî dîrokê ne û hewceyî ziman in. Yanî pêdiviya me bi zimanek gelekî heye û min berî demekê min dewrak wek xulak ziman min li vê de li Hesekê çêkir û a keya xelat bû ah ev xelat dan min ji bo ji ber ku min giş jî keçik bû yanî jin bû. Ez ê bêm ser mersela xelatên te mamoste ji ber ku berhem û pirtûkên te gelekî hêja hatine nivîsandin. Piştî ev hola biçûkan te ya çaremîn çap kir mamoste ew jî helbest bû? Na dîrok e wa belkî tarîx be ev. Te ji îcar ji çîrok çû dîrokê. Ev dîrok ne ev dîrok jî erê e. Ev a taybetî çayê Homanê ye û ew navçeya ku ji bîrbûyî ye. Wek min ji te got 18 gundê Kurda di wir de hene min giş belge kirine min wesiqandin. Vê carê bi erebî te nivîsandiye. Ev bi erebî. Baş e. Baş e mamoste tişta ku balkêş di vir de di her pirtûkekê te de dema tu dinivîsî tu dawî datînî nêrgiz. Çima ev nav te? Ev nêrgiz wek zincîra wê ye. Zincîra wê. Di hemû pirtûkê te de. Di hemû pirtûkê min de. Ana wa a 13 û a 14 jî min destnivîsin ana hîn li cem min. Ez ê deynim 13 û deynim 14. Destnivîsin her du. Yek ji wan her du jî kurdî ne. Ez nema bi erebî dinivîsîm. Baş e mamoste a pêncan te çi çap kir piştî wê ya? A pênca a pênca belkî dibe a eva pêncayê xaka xwe binasin. Xaka xwe binasin. Ev jî dîrok e. Ew dîrok e. Li ser nefsa heman herêmê ye. Dîrok e. Lê bes te îcar bi kurdî daniye? A bi kurdî daniye xaka xwe binasin. Erdê xwe welatê xwe nas bikin. Ew kê te re çap kir mamoste? Ev vir in? Evana giş min ev ê din min li vir çap kirin. Ev 2017 te çap kiriye? A, ew li vir min çap kirin. Li vir li Hesekê. Ev çapxane. Piraniya pirtûkê xwe tu çap dikî û hinek di te re dibin alîkar. Bi Xwedê piraniya wan min çap kirin û hinek jî Yekîtiya Nivîskariya bi min re bû alîkar. Sisê jê ez dibînim belkî wan ji min re çap kirin. Hekê sed pirtûk tenê hew. A. Ema eva a erebî, a erebî gelekî yanî li ser hebû dixwestin xelkê. Ewa me min sêsid kitêb çap kirin û her sêsid wek berfa duavê nav avê ji ber bi erebî bû xwendevanê me ê kurdî kêm in û ev jî kêşeyeke li pêşiya me. Baş e piştî xaka xwe binase ya şeşan cem te. Ya şeşa heyne belkî derd û êş be. Ew jî helbest e derd û êş? Derd û na derd û êş kul û derdê me ne gotar in a hema yek mijarê jî federaliya Osmaniya di ser dema Osmaniya de Kurdistan federalî bû. 16 îmaratê kurdî hebûn. Û her emîrek hinek 50,000 eskerê wan, hinek 60,000 eskerê wan. Axir îmara a dawî a Botan bû sala 1848 ew jî herifandin, xwe bi xwetî di nav wan de afirandin. Te dî ana em em davêjin ser Ezdîn Şêr, Mîrê Botayê û em serê xwe pê Ezdîn Şêr xayîn ket. Birazê Mîr Bedirxan bû û ew wezîrê ê berevaniyê bû. Tirk dibin rigiyanê ku em ê te bikin mîrê bota. Rabû li mîr qulipî û ew îmara hêja tiving çêkirin. Heta ana em dibê tivingê kurmancî du sed top çêkirin mîrê bota. Ê ew jî herifê axirê îmara ew bû. Ê di serdema Osmaniya de wed'ê Kurda tişkî ecêb bû. Neme berî ana me ji te got Olya Çelebî nivîskarekî Tirk di kitêba xwe de siyahetname ê tiştin na tiştin nivîsandinê yanî mere dimîne mere matmayê dimîne. Hingî Kurdistan xweş bû, hingî xurt bûn, hingî cêşê wan hebûn, hingî yanî tişkî ecêb bû. Baş e mamoste îja berhema te ya heftan te çi çap kir? Ya hefta çîrok in. Çîrokê ji afirandina min in yanî ne ê danhev. Te dî hinek hene danhev in û hinek jî hene ji afiran evana ji afirandina min in. Mamoste ew qalibên wê kî te re çêdikir rastî bi şêwekî xweş hatiye nivîsandin e? Ev aya keçikek min li Brîtanyayê ew ê ev wêne ji min şand û min li ser xist. Te li xist. Baş e yê heftan te çîrok çap kiriye piştî yê heştan te kir? Ev a heşta yê ev jî keçika min ji li Brîtanyayê sehefî ye ew ê ji min re Ev wêne şand. Ev jî çîrok in, wek min ji te re got çîrokê bûyer in. Bûyerên çêbûne. Ev bûyer qewimiyê li filan derê. Dîroka yê ev ê, ev ê min giş nivîsandî. 34 bûyerê wilo min belge kirine. Yek ji wan te dî ewa ku min ji te re got Hemdûnê van kir Tilêlûnê got ez bi tayê tu jî bi çavkulbûnê. Ji ber ku wê çaxê sala 1820 de nexweşek hat vê herêma Amûdê ta Dirbêsiyê di ber vê anha îro tên bêxeta hesin wê çaxê hesin hesin tune bû. Nexweşiya ereba jêr got taûn, kurda jêr got hal. Du sê roja pê dike wê çaxê 85 zilamê me ê me ji me re dibêjin alkina. Ji xwe ji wê çaxê navê me bû alkina yanî ala wan kin e, emrê wan kin e, temenê wan wilo ye pê mirin. Îja wê çaxê ev mînak hat gotin. Baş e mamoste ev diyar e ku herî zêde jî yanî kêfa te ji çîrokê re hatiye. Çîrokên ku di nava kurdan de çêbûne. Belê. Baş e ê niha te çi çap kiriye mamoste? Berhema te jî niha. A niha. Ka em binerin. Ev nêrgiz neh in. Ev ferheng in. Ferhengok yanî ne dor 4000 gotin in. Kurmancî erebî ye. Te kurmancî û erebî. Min hewl da min hewl da min ji keçika xwe şand got lawo cî tê heye ez ê bikim kurmancî erebî îngilîzî. Hinekî xwe xwe mijûl kir û ya wele karê me heye û ez ne vala min zanm çawa û Xwedê me me got ez ê bikim ev kurmancî erebî ye. Tu xebatên 4000 gotin tê de ne. 4000 gotin. Baş e mamoste yanî Te got di nav axaftinê xwe yê destpêkê te de got fêrî zimanê kurdî bi tena xwe bûyî ne piştî ku ew belge dane te. Piştî di wê di warê rêzimanî de qewaid de. Tu kesek nîşanî te kir yan tu bi xwe xwe te xwest xwe kûr bike? Wela her du jî. Yanî me xwe bi xwe wek ereb bê zatî min xwe fêrî gelek gotinê kurdî ev ê gunda bûne xwendin nivîsandin wek bê meh û umî ye û Derwêşê Xalibo berî 19 sala carekê hat vê derê Wek xulê ziman wanî bawernameyê wiha wan sisye ne. Sê bawername dan me ala esas yanî ez bûm mamostê ê ziman. Ê bes yanî hîn jî rêziman ji me re gerek e. Gelek gotinê rêziman hene hîn em tê de qels in. Bes ez ana karim wekê meh û ummî ye bi erebî dibêjin yanî xwendin û nivîsandin. Ez anha dibi go çend rokî di em xulayek din dewrake din vekin ji ji evê mezin re evê go a nizanim bi zimanê dayik a. Baş e mamoste ê dehan jî te çi daniya roman? Roman. Tu ji îja ji çîrokê ber bi romanê ziman. Xirbê kevira. Yanî rubama min got dibe ku hinek ji min re bêjin çima te navê kiribê xirbê kevira. Ev xirbê kevira Jiyana xelkê ji navçeya Amûdê heta Hesekê berî heftê heştê salî çawa bû? Di pêşî de çawa dibistan vebûn? Çilo ava kirin? Xaniyê wan ji çi bûn? Çilo kelpîç dibirîn û lê dikirin û keza? Danûstendina wan di nav hevdû de çawa bû? Rola muxtar yanî çi gundê heye te dî muxtarekî wan hebû û yekî gelac Ku xwe bi muxtar bi yanî devxweşî û keza xweşelehî dikirin bi muxtar ê wilo hebûn. Me tê dinivîsandî. Heta nê mamostê me ê sala ewil Misirî bû gava gihat cem me sala dudwa ez sefa dudwa di rifa dudwa de bûm. Hat cem me me ew jî nivîsandî wilo matmayî mabû. Ewî li me dinerî û em jî lê matmayî mabûn. Yekî wilo dirêj bû, bêbilayî firnikî bû û wilo Reşekî ne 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 birqo nebû, ne gelkî reş bû. A û û dax sê dax li rûçkî wî nabûn. Em jî lê wilo matmayî mabûn, bi dorê ve hewya bûn. Wilo ma li dora xwe nerî goya xê ez îtîzarê ji we dikim. Welleh ez dibînim hûn jî wek me ne. Mele çend gotin bi erebî wilo ew erebiya fusha a kitêbê. Mele pê bi qedimî ehlen we sehlen ustaz nehnu nurehîbu bîkum bi van gotinê erebî ê fusha şolê kitêbê yanî. Xelkê bi ku bi erebî nizanîbû bi rastî. Îja îtîzar kir got wela ji min re gotine kurd mirovxwir in, qîlê wan hene û însana dixwin. Ez dibînim hûn jî wek me ne. Û ja mele got eûzû billah û em gelkî ji mêvana hez dikin û em gelkî ji ereba hez dikin ji ber pêxember ereb bû û muxtar jî hat û lo terehub pêr kirin û ew birin odê û nan jêr çêkirin got ê me jî got em li mentîqa me jêr bên newba em di sînorê Sûdan de ne li wê derê eşîrê me hozên me durivkirî ne. Yanî mirovek ji dera han bê mere zanibê ji kîjan hozê yî, ji kîjan eşîrê yî. Got ê me durivê me sê xetin sê dax in biçûkanî me dax didin. Got ê hinka wilo gorover, ê hinka li aliyê çepê yî ew. Erê bi Xwedê îja ev me qala wî jî kirî. Baş e ê berhema yazdan te çi çap kiriye mamoste? Berhema yazda ev e. Ev çîrokên efsane ne danhev in. Mesela Quling û Rovî, birakiya Quling û Rovî ev çîrokê wilo ne ê efsane ne, esatî, ustûrî ne yanî. Û berhema ye duwazdeh. A duwazdeh ev dîrok e. Dîrok e. A dîrok dor zêdî 53 çar bûyera bûyerê ku qewimîne me belge kirine. A me tê di nivîsandine. Mesela ji sala berfa giran kîjan salê bû. Çilo însan tê çend meha li erdê ma berf. Sala Ihsa'ê çilo bû? Çend gundê Kurda di Ereb anîne û te'rîba mentîqê û bûyerê wilo nibêtir wek ferhengekê ye bes tarîx, dîroka wê min nivîsandiye. Damezrandina Partî Dîmokratî Kurdistan Sûriya wê çaxê partî û kurdî bû. Di Di 74 a de partiya me beyanek derxist ez wê çaxê hizbî bûm. Beyanek derxist ji bo van erebê ku navê wan kirin Ximir û ewil navê Hîzam el Erebî bû. Hîzam el Erebî. Dûr re behsî li hev dûr rûniştin min tê nivîsandî xweşik. Got wela ev ev got ev eyb e em bi ber vêna feyî dikin de em ê navîna bikin El Mexmûrîn û hal bikin ne Mexmûrîn bû hinek ji Helebê anîn hinek ji Reqa anîn hin ji deverên din anîn ew mesele te'rîb bû yanî te'rîba mentîqê bû 43 gund ji wan re ava kirin. Îja wê çaxê qiyada me ez wê çaxê hevalê dihamê Mîro bûm. Hizba me jêr digot Hiyadî. Beyan derxistin hevalê me girtin qiyada me girtin min navê gişa tê tomar kiriye heşt salat hepsê diman. Rast. Baş e mamoste îcar piştî wê ev kovar li pêş te heye ev tu kovara de jî dinivîsînî? Kovar ez kovara a Pênûsa Azad bi şêweyekî fermî ez tê dinivîsim. Çi çi jimara heye gotarek min tê de bêtirê wan çîrok in hinek jî behs in vekolîn. Eva vê carê vekolîn bû li ser Ser newalek di çayê Homanê de dadikeve tê ser çemê Xabûr bi dirêjaya dor 14 kîlometrayî ew newal. Berê diherikî gundê me li ser piyê wê newalê ava bûye. Her du aliyê wê na şûnewar in yanî giş şûnewarê ê kurdî ne. Ji ber ku tifik derdikevin, tenûr derdikevin, ew cer kwîz derdikevin, destar derdikevin ê evana ne ê ereba bûn ê me bûn a. Ew bajar û bajarokê ku li ser wê newalê ava bûne me me giş belge kirine û me nivîsandine dîroka wan û kê li ser nivîsandî. Yanî pirsgirêkek di vir de heye yanî gava ku ana şûnewarek li vê derê ê Sûrî dihatin û lê dixebitîn ku hema tişkî kurdî tê derket wilo dihiştin. Rast e. Ha wilo dihiştin nema. Yanî rastî jî mamoste berhemekî pir hêjan e. 12 berhemên ku zimanî ferhengî tê de heye, çîrok tê de hene, mamoste behsa hinek ji wan kirin, gelekî giranbuha ne. Yanî civaka ciwanên Kurd nifşê nû harice pêwîstiya wan bi van çîrokan rast hene yên ku bûyerên Kurda rast dibêjin, helbest bin, roman in. Gelek awayê çîrokî xweş hatiye nivîsandin. Rastî mamoste eger di jiyana mirovan de çi dibêjin ji resmalê mirovan van pirtûk bin gelekî giran e yanî. Û ez bawer dikim te behsa 13 û 14 jî di ber destê te de te amade dike. Belê belê. 13 û 14 jî hene destnivîs in evana. Înşallah berî mirin ke ez ê wan jê xilas bikim. Xwedê temenê te dirêj ke. Rastî mamoste pêwîstî heye mirov van çîrokê rast bixwîne. Tiştên yanî kûr in mirov tê de behsê dike. Baş e mamoste ez ê bêm îcarê van mijarên xelatên ku te wergirtine. Ji ber ew jî karekî pir pîroz e, diyar e dema derbasî odeya te bûn me gelek xelat dîtin. Ew tenê ji bo temaşevan zanibin ne tenê ev xelat in ku li paş me diyar in di televîzyonê de gelek xelat û spasnameyên din ê ji bo mamoste hatine pêşkêşkirine. Em ê di nav de bêjine mamoste ez dixwazim tu yekek ji me re behsê bikî ew xelat kengî bû û ji bo çi hatiye pêşkêşkirin. Wala dîroka wê ser nivîsandî belkî dîrok min ji bîr a kiribe bes li ser. Ew 2021 daniye Hesekê. Ev şaxê Hesekê Yekitiya Nivîskarê Kurdistan Sûriya. Ew bi boneya rojekê bûn dan ten yan ji ber ku di derbarê wêje û zimanê kurdî de? Na na ji bo wêje û zimanê kurdî bû ew. Ev jî ya 21 e ye. Ew a ev jî bi dû de ev dam a li piş wê me nivîsandî ev aya jî şagirta dan me. Şagirtê ê dibistanê vê dirê. Hinek şagirt hebûn ez çûm serdana wan ev xelat diyarî min kirin. Ev aya jî a mehrecana helbestê ye. Hewa li ser ew jî dîroka yê kîjan sal e? Ew 2021 danîne. 2021 de mehrecan a 26 bû. A 26 bû. Û ew Ev ne zû de ye, ev berî çend rokî bû. Berî mehekê belkî kêmtir bi. Xulak ji dewra min ji bo kesên mezin xwendin û nivîsandin bi erebî dibê mehû ummî ye. Min ji wan re çêkir di roja zimanê kurdî de. Pazdeh Gulanê Pazdeh Gulanê gotinek jî min pêşkêş kir û ew diyarî min kirin rêxistina Hesekê. Baş e mamoste em li vê dekê gelekî kêfxweş bûn. Me gelek çîrok û henekî te vegerand dîroka te jî. Eger gotinekî te kêmî deqekê hebe ji bo gelê Kurd çi dixwazî bêjî? Ma em çi dixwazin? Min berê gotî bavê serbest tim hebûn, doza wî yê serxwebûn. Gelê Kurda bibin yek îdî bes e perçe bûn. Her yekîtî ye. Ebeden. Ez her bi yekitiya miletê Kurd re me lê dijmin nahêlin bigihîne. Hema ez te rast bêjim got tecrîba me ev 59 salê me ez hizbî me dijmin nahêlin em bigihîne. Û berê jî wilo li me dikir. Her hêvî ne, her hêvî ne ku ev yek êdî pêk were. Baş e. Baş e mamoste spas dikin mamoste Yunus Hemê tu bû mêvanê xeleka me te gelek çîrok û gelek tiştên girîng anîne ser ziman. Spas dikim ji bo beşdarbûna te. Ser çavê me ahlen we sahlen ji wir heta vir hûn di xidmeta wêje û tore û zimanê kurdî bibin û em jî bi we re alîkar bin. Gelek spas, gelek spas mamoste. Belê temaşevanê me em li vê rekê jî digin dawiya xeleka xwe ya îro di bernameya Asoyên Wêje de. Rastî berhemekî xelekekî gelekî hêja bû, gelek çîrok û tiştên gelekî dîrokî me dixwest ji mamoste bigir lê dema me vir dawî dibe. Her hêvî ne li gorî dilê we bû ji bo xelekeke nû her şad û bextewar bin.